شینهên kantona Tabqa yekemîn salvegera berxwedana bendava Tişrînê nirxandin. Şêneyan diyar kirin ku navbetdarên li bendava Tişrînê de berxwedaniyeke bibandor bû û eger têkbirina êrîşan û heger her wiha dan zanîn ku berxwedana bendava Tişrînê nimuneyeke parestina gel bû. بعد مرور عام على مقاومة 7 تشرين العظيمة سالek di ser berxwedana mezin a li bendava Tişrînê re derbas bû ku berxwedana gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê li tekoşîna li dijî neheqî de ji tevahiya cîhanê re ispat kir. Dema ku em vê berxwedanê dibînin ku heta zarok, jin, kal û pîr, kesayetên olê û hemû komên cihêrengên beşdar bûn, anîn cemhev. Em dibînin ku çawa nehêj neheqî bigêje axa me, wekî astengekê neguhêzbar xaka me parast. مرت عليها عام كامل وهناك كان العديد من الشهداء الذين ارتقوا Salek tijî derbas bû. Gelek şehîd hene ku ji bo parastina welat, Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo ax û şerefê canê xwe feda kirin. Ez jî di nava wan kesan de bûm ku di vê berxwedanê de amade bûn û di êrişên hewayî yên ku li hejmara mezin ji wan kesên li wir amade bûn de birîndar bûm. Ev serkeftinek pir mezin e ji bo rêveberiya xweser û gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê. الشعب قاوم بكل جدية كان هناك رحلات أسبوعية رحلات شهرية إلى السد Gel bi hemû ciddiyetê li ber xwe da. Heftê carekî serdanên bendavê hebûn. Şev çalakî hebûn. Konferansa İslamiya Demokratîk rolekî mezin û giring lîst. Ku her roja înê rêwresmên olî dihatin kirin û nimêja înê li ser banê bendava Tişrînê dihat kirin. بالنسبة ل 6 تشرين تمت مشاركتنا Bendava Tişrînê, bendava berxwedanê, bendava şehîdan bû. ما رأيناه في 6 تشرين مشاركة مئات أو آلاف المدنيين. Tiştê ku me li bendava Tişrînê dît, beşdarbûna bi sedan an bi hezaran sivîlên ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bû ku nûnertiya hemû pêkatên wê Ereb, Kurd û Suryaniyan dikirin, ev berxwedana xurt û bênavber a gelêrî di navbera hemû pêkatiyan de bû ku wek yek deng li dijî bombebaran û êrişên dagirkeriya Tirkiye rawestiyan. Bêguman divê em rola girîng a jinan li bendava Tişrînê ji bîr nekin. Ew li eniyên pêş bûn, di medyayê de bûn. Divê em rojnamevanên ku şehîd bûn ji bîr nekin. Lê ev dagirker tevî ku her çeka ku di destê xwe de hebû, li dijî bendava Tişrînê bi kar anî têk çû.